Şehîdê me rêberê têkoşîna me ye. Val niha belkî bîstê mehê, bîstê meha tîrmehê grûba yekemîn me dest bi çalakiya ji bo şkênandina tecrîta ser rêbertiya xwe me dest bi greva nobetê kir. Armancê çalakiyê me ji bo tecrîta ser rêbertî ye. Ku ev bû 25 sal rêbertiya me di nava girava Îmraliyê de cezayê ser ceza lê dibirin, ji ber wê jî dî tehmila me hew maye. Bi rastî jî wek gelê Kurd em dibêjin ku her kesek dengê xwe bilind bike, li rêbertiya xwe xwayî derbikevin ku em vê tecrîtê bişkênin. Çiqasî ku gelê Kurd dengê xwe bilind dike, dewleta faşîst hewqasî tecrîtê cezayê disiplînê li rêbertiya me dibire. Ji ber wê jî her Kurdekî ku dilê wî ji bo azadiyê, ji bo rêbertiya wî, ji bo şehîd û şervanî wî lê dide, gerekî rihet rûnenê. Em hemî di nava çalakiya de bin. Xwedî derketinekî xurt em li rêbertiya xwe derbikevin. Ji ber ku em vê tecrîtê bişkênin, em dibêjin hemî dengê xwe bilind bikin, destê xwe bidine hevdû, her çar aliyê Kurdistan bigire hetanî dervayî welat, Ewropa bigire, hemî derê em li rêbertiya xwe xweyî derbikevin, em vê tecrîtê bişkênin, stûna zilmê ya Erdoganê faşîst were şkênandin. Ser wê esasê em dîsa jî dibêjin em bi xêrhatina gelê xwe dikin ji bo ku bi rastî jî nava van çend rojê ku em di çalakiyê de bin em bi tenê nehêlan ku gerek hê jî xurttir bibe, hê jî em zindîtir bikin. Em ji ber wê em dibêjin ku ev wargeha me wargeha şehîdan e ku li rêbertiya xwe li şehîdê xwe xwayî derdikevin gerek em bi wî rihê jî em tevlî van çalakiya bibin. Ji ber wê em dîsa jî dibêjin em xêrhatina hemiya dikin. Em ê niha grûba duyemîn em ê gireva xwe dewrî wan bikin. Em serkeftinê ji bo hemiya dixwazin, ji bo çi ji derveyî welat, ji hundir welat yê wargehê roj em serkeftin dixwazin. Em dibêjin bijî Serok Apo, bijî Serok Apo, bê Serok jiyan nabe. Bijî Serok Apo, bijî Serok Apo. Bê Serok jiyan nabe, bê Serok jiyan nabe, bê Serok jiyan nabe. Serkeftin be şöyle abone. Serkeftin be. Serkeftin be. Serkeftin be. Serkeftin be. Her bijî.